4267 xêzan li nahiya Sinûn hene. Heft qutabxane ji zarokên wan re hatine vekirin. Lê proseya perwerdekirinê li wan qutabxana tûşî kêmbûna mamosteyan hatiye. Belê zadê me dikêm in. Heta radekî baş e bes dikêm in zanistî malimê zanist dîkêm e. Statê me dikêm in nînin nînin gelik nînin bên bidin ber me. Me statiş me re bên me li vî stat bêne stat hinik statiş me re bê. Li gor amarên Rêveberiya Nahiya Sinûn zêdetirî 1000 qutabî di sînorê nahiyê de dixwînin. Mamoste dersa xwe û dersa maddeyekê mamosteyê wê tune ye birêve dibin. Da werza xwendinê ser qutabiyan neçe. Yani kêmasiyê di perwerdê bi taybet gelek kêmasî hene. Şilayê em bijin yê qutabxana ve kevoka em bijin bîna. Şilayê mamosta ve mamostayê tê ixtisas ke bi erebî dibêje ixtisasê henî gelek dikê min. Welew şaliyê dîva tiştê mamosta em ez tiştê karibin heta dîva xwe û şiyanên xwe karê xwe birêve dibin û bê qisûrî. Rêveberiya Nahiya Sinûn hewla çareserkirina arîşeya kêmbûna mamosteyan dike. Her wiha qutabxaneyên ku tev ên zimanê Kurdî ne, li gel wan heft qutabxaneyên zimanê Erebî jî yên nû bêne vekirin. Heftiya borî me heft qutabxanî di vekirine li her komelgeheke êk û senterê nahiyê êk. Mamosta hatin istiqbala taliba bikin. Ew talibê bivê neqla xwe bînê. Evro qutabxanê Herêma Kurdistanê mala xwe bînê vê derê ew istiqbala wan dikin. Berî sisiye tebaxa sala 2014 ku ew dîroka ku Daeş nahiya Sinûn kontrol kirbû, 11,800 qutabiyên zimanê Kurdî, her wiha 34,980 qutabiyên zimanê Erebî di sînorê nahiyê de hebûn. Zêdetirî 200 xêzanên Kurdê Êzîdî vegeriyane vê komelgehê bi tenê. Lê kêmbûna mamosteyan dibe rêbend beramber bêrdewamkirina proseya perwerdekirinê. Pêşewa Behlewî, Rûdaw komelgeha Borik.